Serokê Civata Ewropa di Parlemanê Yekêtiya Ewropa de Duşemê 26 Nîsanê got, Kûrkirina peywendiyan li gel Tirkiya dê ya bi zehmet bîtin çendî ku deselatdariya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berdewam bike. Me nerehetiyên xwe yên kûr derbarê serweriya qanûnê, mafên bingehîn, xwevekêşana ji Peymana Stenbolê, her wiha azadiya raderbirînê û armancgirtina partiyên siyasî anîn ziman. Charles Michel, Serokê Konseya Yekêtiya Ewropa di axiftina perlemanî de behsa serdana Enqerê ya 6 Nîsanê kir û got. Heke hevkariya nerînî wiha berdewam biket, geleka bi zehmet e ku mirov bişêt hevkariyeka berfireh bi Tirkiyê re hebîtin. Di dema peyva plandananê de li hember endamên Perlemanê Ewropa, ew vegeriya ser nûçeya di dema seredana Enqerê û protokola çewt ya ku du kursî bû sê kesên beşdar di civînê de hatibûn danan. Kursiya Seroka Komîsyona Yekêtiya Ewropa Ursula von der Leyen nehatibû danîn. Vîdeoya ku zêde belav bûbû ya demê civînê de, Michel û Erdogan li ser kursiyan rûniştî bûn, Ursula ji piyan ve mabû paşê li ser qenefekê rûnişt. Michel derbarê wê protokolê got. Min gelek caran bi aşkirayî poşmaniya xwe ya derbarê rewşa heyî aniye ziman. Ji aliyê xwe ve von der Leyen di axiftina perlemanê de bal kişande ser bûyera protokolê û bi zelalî ji bo wê ew pirs pirseke regezparêzî bû. Ma de ve çêbît eger ku bedlek û kelefatek ber min daban. Gelek ji we demê borî de rastî serborên wisa bûyne. Bi taybet endamên jin yên vê civatê. Ez piştrast im ku hîn baş dizanin ka hestekê çawa bo min çêbû. Min hest bi êşan û bi tenêbûnê kir. Serdana berpirsên Yekêtiya Ewropa di 6 Nîsanê de bo Enqerê di medyayê de gelek deng vedabû. Axiftinên her du berpirsan jî di civata Parlamentoya Yekêtiya Ewropa de derencamên zehmetiyên diyaloga bi Tirkiyê re radixin ber çavan.